Sibeha we xweşî û têkiliyên serketî be îşallah. Îro roja dozdehê ye ji vê geşta şêkiriyê. Îro wê li ser têkiliyên serketî bê. Yan wekî dibêjin li elaqat naciha ew yan em bêjin ên erênî. Em ê roja xwe dest pê bikin bi deh tiştên ku em spasdar in li ser wekî her roj. Em ê navê wê tiştê bêjin. Sedema spasdariya me çi ye? Elhamdulillah. Yanî bi rastî dema dibêjî ez spasdar im ji hebûna min re ji ber ku hêlişt ez fêrî hêlişt ez bikevim vê ezmûna vê vê testê de da Ez jiyanek xweş saz bikim. Da ez xwe nas bikim. Nefxa xwedayî di hundirê xwe de nas bikim. Bizanibim ez hatime ezmûnekî ji bo ez ser bikevim. Înşallah em tev de serkeftî bin ya Reb. Em ê di sê deman di rojê de hilbijêrin. Hûn azad in kîja dem bê, sibeh bê, nîvro bê, êvar bê, ev li ser we dimînê. Kes dê sê kesa hilbijêrê. Ew kes gelek bandora wan hebû. Bandora we ya erênî û girîng di jiyana te de heye. Hebû yan heye. Yek bi yek her biçekî tenê derek bêdeng bê ku kes te aciz neke. Yek bi yek têra jî Heke resmê wa hebê gelek baş e di mobaylê de hebê yanî an em bêjin di rastî yanî no resmek hebê tu bînê deynê pêşiya xwe tu bigirê bixeylêne ku ev kes pêşiya te ye rûniştiye tu hestên xwe tînê ziman û şêkiriya û spasdariya xwe pêşkêşî wî kesî yan wê kesê dike. Ev yanî tê bidê xuyakirin ji vî sûretî re an heger sûret bi dest te nekeve dikaribê derekî bê deng de tu rûnê û tu bixeylênê tenê çavê xwe bigire û bixeylênê ku ew kes war pêşiya te ye. Wa tu spasdariya xwe pêşkêş dikî, tu sedemê dibêjî, dibêjî dawî spas, spas, spas ser tiştên te ji min re kir. Elhamdulillah. Lê çima em dibêjin sûret? Em dibêjin sûret ji ber ku destê te wê sûret bigirî, çavên te wê lê binerî. Ev tişt xurttir e di programkirinê de, di bermecê de. Bêhtir dihêlî ku hestên te Hestên te yanî bi xurtî yanî bi bi quwet yan bi em bêjin bêhtir werin hev û bêhtir tu spasdarîka ji dilê xwe û canê xwe tu pêşkêş bikî bi kûrahî. Li vê dê çavê xwe bigire wek me gotî û bi xeyîlê ne ku li ber çavê te li wê ber çavê te ye ew kes tu bi keyfa xwe yî deqek bê du deqe bin sê deqe bin çar deqe bin her kesek ji wan tê tê jê re bi comerdî. Yanî di vir de ez dibêjim we comerd bin, comerd bin heta hûn karibin kit kit tiştên vî kesî bêjin eno ku çi bandora erênî li we kiriye bikin bêjin. Yanî comerd be ku tu bi gotinan hestên xwe bînî ziman. Belkî ev kes ji malbata te bê, dibê kesayetiyek ji sosyal medya bê, dibê nivîskar bê, dibê yanî dibê mamosteyê te bê. Ka kî kesayetî te heye ku gelek bandora wê erênî li te bû, yanî ne ji wî kesî ba mumkin e te nikarîba gelek tiştan te pêk bînî. Yanî li vê dirê heger mecalê te nebê yanî tu bêjî na wela ez nikarim 5 deqa ez bêdeng rûnim ez dibêjim te va li vê dirê çareyek heye. Çare wê çi ye? Wextê tu mêj bikê heger tu mêj dikê an heger tu meditasyonê çêdikê rûne. Piştî mêja xwe re dikarî vê tedrîba ha an vê temrîna ha tu çêbikê. Tu wan kesan tu bînê ber çavê xwe, tu spasdariya xwe pêşkêş bikê ji wan re. Yanî Heger bi dengê bilind bê bi rastî gelekî baştir e lê heger bi dest te neket mişkile nîne yanî bê yanî nexe ji xwe re gelek tiştek mezin bi de bi bêdengî di dilê xwe de spasdariya xwe pêşkêş bike. Yanî bêje meselan em karin bêjin kî ew kesê ku sekna sekinandinên wan ên erênî bi te re hebin hemû keyfxweşî bû. Ne ji wan kesa ba belkî te nikarîbû di xwendina xwe temam bikê, ne ji wan kesa ba belkî te nikarîbû tu bixwînê. Meselan heger cîranê te bin dibê ne ji wa ba yanî min ê nikarîba ez zaroka xwe deynim cem wan min ê nikarîbû ez xwendina xwe temam bikim an ez bêjim. Ez bêjim ne ji vî nivîskarê mezin ba ku min pirtûkê wî xwendin min ê nikarîba ez bikim vê vê radeyê ji haydariyê an tê bêjê meselen ne ji bavê xwe re an ji diya xwe re ne ji wê ba min ê nikarîba meselen ez herim ê şixul an ez kar bikim an tê bêjê yanî hema her tê sê kesa bînê ber çavê xwe ew kes gelek gelek kêrî te hatine bandora we ya erênî gelek di jiyana te hebû ne ji wan kesan ve te yê nikarîba gelek tişta di jiyana xwe de bikê fel vê dirê em ê spasdariya xwe rêkin ji wan kesan re ev awayê erênî ji spasdariyê dihêlê ku tu bêhtir li kesên erênî, li kesên baş, li kesên pişta te digirtin tu li wa hûr werê, tu birekizênê ser wa û tu ji kirdariyê zêde bikî ji bo izna Xwedê zêdetir bibin ew kes di jiyana te de. Yanî bi rastî yanî ku tu karibî vê li dengê min li vîdeoyê tu carekî di sê cara tu guhdarî bikî gelek baş e ji ber dibêje cara yekem gelek dibêjin ji ji zanyara dibê wextê tu carekî guhdariya tiştekî dikê tenê guhdarî kirine cara duê bêhtir Tesbît dibe yanî ev agahî bêhtir cihê xwe digire û cara sêyemîn tu digihê radeya ku tu hatî yanî ev agahî li ber te gelek sivik bû û tu bi kar anînê de wê gelek hesan bê. Vêca ev li ser we dimîne. Bi rastî min dema ez guhdariya tiştekî dikim ne carekî tenê. Du cara, sê cara yanî heta dengê xwe carna ez guhdarî dikim e dibê yanî wek tu dibê nameyeke bi dengê min hatiye hatiye yanî hatiye çêkirin wextê ez deng dikim e dibê qey ji min re ye jî yanî berî ji we re bê. Fe welleh yanî gotin ez dihêlim welê hundirê min re dilê min re derbas bibin yanî tenê wek bê bê ez tertîb bikim bê ez bizanibim ez ê ez ê çi bêjim tenê dihêlim werê derbas bibê di hundirê min re werê dilê min re biborê bi hezkirin xwe bişo û bikê dilê we. Yanî gelek caran min hewl daye ku ez tişt nabinivîsînim. Dema ez dinivîsînim ez têm min dixwînim min dibê dibê qey tiştek wek bê rih e. Tiştek tenê wek ti wek bebexayê tiştekî ti tenê ti dubare bikê. Rihê gotinê namîne. Ji ber wê tenê çend gotina dinivîsînim zanibim ser çi xala ez ê biaxivim. Li vê dê. Rastî ev spasdariya îro dihêle yek geş bibe, dihêle yek li bînê bîra xwe wan kesên demekî de piştgiriya me kirin, demekî de haj me diman, ji me hez dikirin, Haydariya xwe digihandine me, em spasdariya wa bikin û spasdariya Xwedayê gerdûnê bikin ku ew kes wisa xurt dikir ji ber wê karê xwe rabin. Em gihan dawiya vê xelekê ji spasdariya roja dozdem. Hêvî dikim hûn tev de. Ya Reb karibin dem bibînin ku hûn tetbîq bikin ku hûn di jiyana xwe de vê spasdariyê şiyar bikin û bimînin li ser. Bi dawî hûn ê rajin kevirê şêkiriyê xweştirîn bû her çê bûyî di roja we de hûn ê bînin ziman û bi destê xwe wî kevirî bi hezkirin bişidînin û bikevin xewnê xweş de. Xewnê xweş, niyetên serketî, têkiliyên serketî. Hûn her hebin. Destê Xwedê ser serê we re bê. Bimîne.